Bo demê çendîn mehan Serokê Amerîka Donald Trump daxwaza 5.7 milyar dolaran diket bo avakirina dîwarê sinorî di navbera Amerîka û Meksîkê de û ev yek ji sozên wî bû li dema banga hilbijartinên serokatiya Amerîka li sala 2016. Demokratan digotin dîwarê sinorî rêgiriyê li koçberiya qanûnî naket û çi bandorîş nabitin. Lê li dawiyê Demokrat û Komariyên Kongresî rêkeftinek pêkînan ku 1.4 milyar dolaran berhev bikin ku bi tenê têra avakirina 90 kîlometr ji tevaya 1100 kîlometrên sinorî diket. Serokê Amerîka Donald Trump ne dilxweş e bi rêkeftinê lê rijd e li ser avakirina dîwarî û dibêjitin dê rêgiriyê li derbasbûna gunehbaran bo nav Amerîka biket. Ez ne keyfxweşim û ev xapandin tê danîne ez dê hindek tiştan li ser zêde bikim. Ya me bivê dê çê bibe. Li dema em dîwareke qaîm û mezin ava bikin. Da rêgiriyê li gunehbar û bazirganiya muxaderatan bihê girtin êdî derbasî welatê me nebin. Digel hindê rêberên Kongresî daxwazê ji Serok Trump dikin bernivîsa qanûna bûdcê îmza biket ku dê çarêkeka diravê serokî daxwazkirî berhev biket. Ev rêkeftine renge rêgiriyê li daxistina beşeka karê hikûmeta federal bigiret. Rêberê Komariyan Mitch McConnell dibêjitin ew geşbîne ku Serok Trump dê bernivîsa biryara Kongresî îmza biket. Ez bawer dikim serokî rêkeftineka baş bi dest xist. Seroka civata nûneran digot em yek dolarî bo dîwarî nadin. Lê niha ew li ser beşekî razî bû û divêt serok îmza biketin. Rêkeftin bi merc bû Komarî razî bûn li ser bûdca avakirina perjanî beramber destberdana Demokratan ji daxwaza demê binçavkirina koçberên neqanûnî. Rêberê Demokratan li civata Senatoran Chuck Schumer Serok Trump han da bi rêkeftina bûdcê qayil bit. Divê serok heman şaştiya berî du mehan dubare neke. Li dema rêkeftina her du partiyan hebû. Red kir û îmza nekir. Ew bû karê hikûmetê hat daxistin. Daxistina beşeka karê hikûmetê bo demê 35 roja vekêşa ku dirêjtirîn yek bû di dîroka Amerîka de heta ji berî sê heftiyan careka dî hikûmeta federala Amerîka keftekarî. Serok Trump di kombûna digel rêveberiya Amerîka got ew naxwaze careka dî hikûmet bête daxistin. Ez bawer nakim hûn daxistineka dî bibînin. Ez naxwazim çê bibe û eger çê bû ev e şaştiya Demokratan e. Demokrat û Komarî nerehetin hember daxistina hikûmetê ji ber ku bandoreka xirab li ser jiyana xelkê û kardariya û heta ewlehiya welatî kiribû û dibêjin bi her awayekê bit divê hikûmet kar biket. Bi her bihayekê bit divê rêgirî li daxistineka dî ya hikûmetê bête kirin. Ew ê ziyaneka mezin hebû. Lê Trump rijd e li ser avakirina 1100 kîlometrên dîwarê sinorî û dibêjitin ew dê li bijarên dî bigerit bû bi destxistina diravî. Senatorê Demokratan Joe Manchin nûnerê wîlayeta Virginia Rojava got serokî desthilat heye bi biryarekê diravî ji programên diyên hikûmetê werbigiret. Ez hêvî dikim ew çi diravî ji programên giring kêm neket. Lê hindek programên hikûmetê hene dikarî diravî jê bibirît. Karbidestên hikûmeta Amerîka gotine kanalê televizyona CNN Serok Trump dikaritin 681 milyon dolaran ji diravê destbiserkiriyê Wezareta Xezîna Amerîka werbigirit û her wesa 3.6 milyar dolaran ji programên avakirina leşkerî û 3 milyar dolaran ji karên sivîlên Pentagonê û 200 milyon dolaran ji Wezareta Ewlehiya Niştimanî werbigirit bo avakirina perjanê sinorî. Hîrkariyên rêkeftina ewlehiya tuxîbî hêşta aşkira nebûyne û divê li civata senatoran û li dîfra ya nûnerên Amerîka bête qebûlkirin ji berî bişta ofîsa Serokê Amerîka Donald Trump bo îmzakirin da bibte qanûn. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.